It's happening. Slav demava xêr delal. Ji weşana portalariya teze ez Turkî bi xêr we dikim. Mijara berdema vî weşana me ya îroyê rewşa koçberên Kurd li ser sînorê Polonyayê û Belarûsê. Demeke dirêj bi hezaran koçberên ku gelek koçberên Kurd jî nav de hene, bi taybet Kurdên Rojava û Başûrê Kurdistanê ser sînorê Belarûs û Polonyayê nav serma û şert û mercên zehmet de asê mane û her ku diçe rewşa wan xirabtir dibe û hejmareke zêde jin û zarok jî di nav wan de hene. Ev koçber dixwazin sînorê Polonyayê re derbas bibin, xwe bigihînin welatên Ewropayê û bi taybet jî derbasî Almanyayê bibin. Îsal bi hezaran koçberên yanî Iraqê, Sûriyeyê, Afganistanê, Afrîkayê hev dan ku bi ser sînorê Belarûsê re xwe bigihînin welatên Yekîtiya Ewropayê. Lê Yekîtiya Ewropayê di vê baweriyê de ye ku Belarûs yanî bi zanebûn koçberan ser sînorê xwe kom dike. Vê demê bi taybet navçeya Brûskî ya ser sînorî ya di navbera Belarûs û Polonyayê de pareke koçberan di vê dema zivistanê de ji xêncî kêmasiya û nebûna xwarin, vexwarinê, cihê razanê, hewaya sar bandoreke xirab ser wan kiriye û koçber di rewşeke gelek zehmet de daristanan di bin konan de dijîn. Ser sînor hîn jî aloz e heta niha ti çareserî ji van koçberan re nehatiye dîtin. Û weke 2000 koçberên din hikûmeta Belarûs navenda lojîstîk yanî cîkê ambareke mezin de cîvar kiriye û li gora gayên heta niha ser sînorê her du welatan hinek dibên 10 koçber, hinek dibên 15, hinek dibên 20 koçber û tê gotin ku dibe hejmara wan qurbaniyan jî zêde bibe canê xwe jiyana xwe ji dest dane. Hikûmeta Polonyayê jî ku sînor bel koçberan venake ji bo rêgirtina derbasbûna koçberan nêzîkê 17,000 endamên hêzên ewlekarî xeta sînor bi cî kirine. Welatên Ewropayê jî piştgiriya xwe bo Polonyayê radigihîne. Leşkerên Polandê ava şidat, gaza îsot li ber koçberan kar dine. Dema ku Belarûs û Polonya hev de sûcdar dikin, penaber zirarê dibînin û di rewşek gelek zehmet de dijîn. Polîsê Poland radigihîne ku derdora 4000 koçber niha wê demê ser sînor kom bûne û hejmara wan jî divê her ku diçe zêde dibe. Di vê rewşê de Yekîtiya Ewropa û welatên Rojava, hikûmeta Belarûs û serokê wê Alexander Lukashenko çêkirina krîza koçberan ser sînor gunehkar dike, yanî ku koçber weke çekeke siyasî bi kar tîne û ji bo ku zextê bike ser welatên Yekîtiya Ewropayê wan neçar dike, yanî wekî cezayên ser Belarûsê rakin û lê Belarûs wan gunehkariyan yanî red dike. Civaka navdewletî û rêxistinên mafên koçber û penaberan hev didin krîza koçberan ser sînor yanî çareser bikin û fikarin ku dibe rewş kontrolê derbikeve. Rêxistinên mirovî û kesên xwebexş berê xwe didin van koçberan alîkariya wan dikin. Netewên Yekbûyî jî pêşniyaz dike ku mafê. Yanî penaberiyê yê wan kesên ku nikarin vegerin welatê xwe bê qebûlkirin. Û beriya hefteyekî pêşema çûyî cara ewilin ew 18 mijdarê bû balafirên Iraqê wan koçberan yanî birin û 431 koçber ku tê de 95 selefê van xelkê Herêma Kurdistanê bû yanî giyandin Hewlêrê. Piştî wê dîsa di napêr dîsa du firinde hatin wan jî xelk birin yanî giyandin Hewlêrê weke dibê tê gotin weke 1000 kes êdî gihîştine malê xwe. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî Polandiyê dibêje wekî nêzîkî 1000 kesên ku çûne welatê Polonyayê xelkê Başûrê Kurdistanê ne niha di kampên Polonyayê de dijîn hinek ji wan yanî dibe eger pasportê wan tune ne em dikarin pasportê wan dibê çêkin eger pasportê wan wan re hene dibê bira bên bê bê car pirsgirêk em ê wan derbazî bigihînin welêt. Û xa Polonyayê jî dibê weke 37,000 car hevldanê ji destpêka wê karesetê yanî 37,000 car hevdanên derbasbûna sînor dibê çêbûye. Rewşa koçberên ser sînorê Belarusê Polonyayê dibê tiştên ku diqewimin û binpêkirina mafê mirovan yanî bûye sebeb ku carek din divê em ev kiryarên ne mirovane ya dijî penaberan bibe mijareke germ ya gotûbêjê ji bo civaka cîhanî. Bûyarên bêwîjdanî yanî ev in ku siyasetmedar û berpirsyarên dewletan bêçaretiya mirovan ji bona berjewendiyê xwe bi kar tînin mixabin hêviyê ne ku ji bêçaretiya koçberan yanî garantiyek siyasî bi dest bixin. Min qet bawer nedikir ez hêvîdar im hûn jî wisa ku di sedsala 21an de ser sînorê Ewropayê yanî helbestek wiha li ber mirovan çêbin. Temaşayê delal bernamayê me îro jî yanî em ê derbarê bernamayê xwe îro demê derbarê van pirsgirêkên koçberên ser sînorê Belarûs û Polonyê biaxivin da ku em bizanibin ka kî di vê yekê de sûcdar e û dê çawa pirsgirêka van pênaberan em bên çareser bibin. Meha Cotmeyê komek ji Federasyona Netewî Navnetewî ya Diasporaya Kurdan ku yekem kom bû ku çûbûn hevara koçberên Kurd. Alîkarên mirovî ji wan re giyandin, di xaniyê demkî de wana cîwar kirin, endamê Rêveberiya Federasyona Navnetewî ya Diasporaya Kurdan ev kes bûn, nivîskar Birêz Hejarê Şamil, îro ew ji digel me be, çalakvanê Kurd yê naskirî Birêz Memê Mamoyî, karzasê gelek dostnas, dilgerm yanî miletxiz Birêz Qadir Balayev û îro mêvanê vîdyoweşana me ne Birêz Hejarê Şamil, Birêz Memê Mamoyî û nivîskar, civaknas, Berpirsê Federasyona Komeleyên Kurdistanî li Almanyayê Birêz Nadir Duxatî gelek spas ji bo beşdarbûna we di bernamaya me de rêzdarê nêja. Kek Hejar, Kek Memê ji kerema xwe derbarê çûyîna xwe ji me re bêjin çawa biryara çûyîna Belarûsê hat dayîn we çawa yanî koçberan dîtin çend kes bûn, gazinê wan çi bûn, rewşa wan çawa ne? Kekê Hejar kerema xwe em ji me dest pê bikin. Kek Hejar deng nayê. Kek Hejar biborîne deng nayê. Dengê min rêjî girtiye. Serî de Êvarê ve baş me vekir. Êvarê ve baş xuşke Bêlla Stûkî birayê kekê me Memê Memoyî û Doktor Nader Doxatî û hemû temaşevanên Riya Teze. Bi rastî jî ev meseleyê sînorê Polonya, Latvanya, Lîtvanya û Belarûs ji bo hemû cîhanê, ji bo hemû raya giştî şermekî mezin e. Serî de em ez dixwazim wisa dest pê bikim û serkurdên me ne tenê serkurdên me lêîstokekî navneteweyî hatiye lêîstin. Kurd bûye dil, Kurda kirine dil di nav lêîstîka navneteweyî de. Li vê derê tu gunahê wê, tu tawanê wê Kurda tune, tu tawanê rêxistinên Kurda tune, tu tawanên hikûmetê Herêmê Kurdistanê tune û partiyên siyasî tune. Gunehkar raya giştî ye, gunehkar cihan e, gunehkar dewleten van dewletanan ku dewletan ku lêstok çêdikin, hemberî hevdû siyasetê girêj dimeşînin. Û Kurdan û miletên din jî wek alet bi kar dînin îstifade dikin. Niha rewş ji asta înformasyonê derbas bûye gihîştiye asta helkirinê. Berê ev mesele kîngê dest pê dike? Ev mesele dawiyê Temmûzê dest pê dibe. Ağustosê dest pê dibe. Başê dibêjin ya destpêk, lotke, zîrve û helkirin. Razviyaska, kulminasya, razviyaska. Niha em kulminasya denin. Kulminasya denin deme înformasyon mehê Temmûz, Ağustos, Tebax, Eylûl vana dema înformasyon bû. Em dema înformasyonê de em çûn vê derê. Dünya pê ne bû. Yekem memê memoyî bû û xêrxwazekî bû û ez bûm. Em sê kes ji nava Federasyona Navneteweyî ya Diasporayên Kurdan em çûn Belarusya ku derd û êşa wana bigihînin cîhanê. Cîhan bi rastî jî xeberdar nebû. Cîhan xeberdar bû jî dilê xwe, mêjûya xwe, cavên xwe girtibûn wana. Girtibûn bi rastî jî çûyîne me Xwedê ji wana razî be hevalên me. Bi rastî jî me cîhan biçekî hişyar kir. Niha rewşê kulminasya ye. Kulminasya çawa ye? Her kes pê hêsiya ye. Berê ne Polonya, ne Almanya, ne Belarusya avekî nedidan van penaberan. Hemû birçî bû, hemû tî bû, hemû tezî bû kîngê em çûn cem vana. Niha çi bûye? Ev mijar derketiye holê, derketiye bûye rojeve raya giştî de roje ketiye rojeve raya giştî her kes humanîst bûye. Belarus humanîst bûye, nizanim Merkel humanîst bûye, Lukashenko humanîst bûne. Vana hemû nav lêstoka de ne. Nav lêstoka de ne ser Kurda, ser penaberan belengaz lêstoka dikin. Ev mesele Kurd gerek baş fehm bikin. Helbet em eger aliyê Belarusya de ne em nikarin hemberî Belarusya tiştek bêjin. Em gerek pesnê penaber pesnê Belarusya dikin. Diçin Polonya pesnê ev dikin, Polonya dikin ev mecburiyet e. Lê em ne Belarusya de ne, ne ji Polonya de ne. Em gerek heqîqetê xwe bînin bercava milletê xwe û raya giştî. Vê derê hem Belarusya günahkar e, hem Polonya günahkar e, hem Yekitiya Avrupa günahkar e, hem jî cîhan günahkar e. Tenê vê derê günahkar tune ew jî gelek Kurd e, ew jî van penaber in. Van penaberane günahkar nînin. Vana hatine xapandin. Na mesela Rûdaw xeber de bawer dikim 3 saat şunda îro 425 kes ziviriye Kurdistanê û Iraqê vê sibê 1200 bû. 1200 bû. Bawer dikim û dibe 1605 1700 kes êdî ziviriye. Jixwe Kurd vê der 2-3 hezar bûn. Sînora na 600 kes maye. Vana nizanin em nizanin çiqas Kurd e, çiqas ne Kurd e. Yani vana jî her vana nixwazin bizvirin. Ji nav vana de henin Kurd nixwazin bizvirin. Dixwazin herin Avrupa. Ez bawerim ku her rêyekî baş. Mesela 10 roj berê ez cuda difikriyam. Îro rastî jî ez rola Iraqê, rolê Herêma Kurdistanê, rolê Almanya erenî dibînim îro. Almanya jî rolekî baş dilîze. Em ê zivirandina wana Kurdistanê rêyekî herî rast e, rêyekî herî baş e. Kurd gere ji lêstokê navnetewî derxin. Xwe derxin ev dibe me re bibe ders em dîsa carekî duda nakevin di nav tüccarên insana. Ez zêde rolên ev firmayan turistîk, rolên qaçakçiyan jî vê derê tune. Vana jî insanên beredayînin. Ev devlet vê mesele de rol dileyze. Ev lêstoka devletan e. Em car car ne dibêjin filan qaçakçı, filan kes, penaber çima ji Kurdistanê welatê xwe terîkan çû. Evana tiştekî meseleyan biçûk in. Meseleya mezin ev in ku dünya Belarusya, Polonya ser milletê me dilîzin. Derhaka ev me derhaka çûyîna me Belarusya kekê me me dikare agahiyekî berfireh bide. Destpêkê de min xwest van tiştana bêjim. Gelek spas kek Hejarê Şamal û rastî jî mala we hêjka me em vê na dîtin vê nayê we yanî pira yanî ji ber rewşa koçberan rastî em gelek gelek dêşin. Cara yekemî kengî me vê nayê we dît rastî jî em. Pir pir kêfxweş bûn yanî bawarîkî çêbû, hêvîkî çêbû. Yanî xwarina germ, cî livînê germ wan re hizret bû. Dehan rojan daristanên Belarûsê de bin konan de dijîn. Dema dîmenên wan dibînin zarokan ji agir dilê min re dikeve. Her çi qise dizanim we xwe giyand yanî weke 60 koçberên me yanî nav wan de êzdiyên Şengalê jî hebûn ne wisa. Gelo heta roja îro hûn înformasyona we heye ya li ser sînor ev kes mane yan vegeriyana li Iraqê û li Belarûsê jî hûn rastî kîjan karbidestên Belarûs hatin kekê Memê kekê Hejar? Êvara we gişta baş xwişka bila spasiya we dikim û xêrhatina kekê Hêjar dikim Nadir Doxatî birayê ezîz. Bi rastî ev e karesateke dubare serê gelê Kurd tê meşandin. Em hinekî bi ilmî bi cewer lê binêrin bi rastiyê wê ve. Rastiyê pêşketinên cîhanê û lîstikên cîhanê çaxê merî lê dinêre. Ev kekê Hêjar hinek xalên girîng navnîşan kir. Bi rastî wiha ye, tevlîkek hêjar dibin. Eva lîstikekî mezin e. Di nava vê lîstikekî de demografiya Kurdistanê tê kirinê. Ne tenê Kurdê Başûrê Kurdistan, her wiha jî Rojavayê Kurdistan û Rojhilatê Kurdistan jî eynî tişt tê meşandin. Taybetî jî rolekî girîng di li wê derê dewletên dagirker de tê de dilîzin. Yanî bi binî ve be neyînî be jî bi dizîka ve be evana hemû derfetên rêkên turîstîk heya niha me digot bi rêka Dubai, Qatar û welatên din ê ve derbazî Belarusya dibin. Bîletên Tirkiyê li ser ew ê weka avê tên firotin. Û qîmetê wê sê qat bilind kirine. Mesela yek wan ji wê derê firî me ez im. Me bîlet pirs kir, bîlet hema hema bûbû 1200 dolar. Yek serî. Yanî ev tê çi manê? Tê manê wekî ev patoka him milê ê aborî da herê Kurda dişkênin, him milekî dinê da milet tirê û tiştek aha jî navnîşan kim. Ji ber ku beriya bêm çûyîna me Belarusyayê, ew kes û karê çûne gelek merî gazina wan nikare bike. Ji ber ku Kurdên me taybetî Êzdiyê me yê Şengalê bêbawerî di nav wan de çêbiye. Ewana eva 7 sal e binê çadira danin. Û jiyana wan carekê agir wan digire, carekê dûpişk lê dikeve, carek ew dibe. Psikolojî halekî. Lê halê hazir tiştekî dinê de jî heye. Hikûmeta Herêma Kurdistan hemû derfetên mezin ji bo wan vekir. Heya mêktarekê pere jî bo wan avakirin û avadankirin yan jî xwe jiyankirin heyanî derbazî rewşa Şengalê dibin. Lê Şengal hûn zanin biye qetla xûnê. Şengal milekî de PKK, milekî de Heşdil Şebî, milekî de dewletên dagirker xwe tê de qayim kirine xêncî Şengaliya, Şengalî biye ya gişta. Û ev feqîrana jî gelek mirovê wan, qewmê wan li Ewropa, li Fransa welatên Ewropa dimînin, ev mecbûr dibînin herin xwe bigînin refê xwe. Eva mafê wan ê rewa ye bona aîleyê wan bên bên xaykirin. Lê hema tiştekî din ê jî heye, ji ber ku vê derê kar û xebatekê netewî isa xurt nîne kadrên Herêma Kurdistan yan jî kadrê miletê Kurd rola xwe nava milet de nalîzin, milet bidin fehmkirin, rehet bikin, wekî bi rastî jî qirêja Kurdistanê serê wê Ewropayê giştî hêja ye. Bi rastî jî axa Kurdistanê pîroz e, bi rastî jî welatê me ya em Kurdê Sovêtê hezara sal e ji welat dûr bûne û yek ji wan e jî ez heya roja îroyîn xizmeta vî miletî dikin çavê me lê ye kîjan deqê em vegerin welatê xwe. Yanî wana vê psikolojiyê de ew dewletên dinê û pê re jî hinek grûpên çete weka mafyayê çêbiye, sincîrek çêbiye, hinek ser vê ser qedera miletê me pere bi kar tînin, dixebitin û me wê rojê hesab kir teqrîben ji meha Îyulê heya niha derdevê nîv milyar dolar pere çê ketiye kulîka qaçaxçiyan, nîv milyar dolar. Ew nîv milyar dolarî merî karibû xanedanên isa li mintiqê Şêxan û Herêma Kurdistan şikir şên û bol e. Merî karibû tiştên isa çêbike hema rêgirî vê nehat kirinê. Milekî dinê de jî gelek devera agahî hatin gihîştin me wekî soz dane wan, soz dane wan. Wê herin wî milî derbas bin û Almanya wê wana qebûl ke. Yanî ev jî sextekarî ke dubara. Milekî dinê de, milekî dinê de va siyasetê dewletên dagirker a ku me hêja navnîşan kir beriya wê ji bo Kurda ji Kurdistanê ji ber ku Kurdistan bê Kurd ne Kurdistan e. Demografî esa jî projeyê panturkîzm û panîslamîzmê îro di Herêma Kurdistan taybetî jî Rojavayê Kurdistan ji bo valakirin û tinekirina miletê Kurd û pirsgirêkê miletê Kurd çareser nekin bi rengekî ew ê rengekî bi vî avayî dane ber xwe Kurd dane ber qamçe û didin revandin. Aha milekî dinê de evana tên hasê dibin sînorê Polonya û ew ê. Polonya û Belarusya. Belarus Belarusya jî tawrê wê himber awir heye, şert û zirûfê we. Îja vê carê ji vê vê destê dagirkera dertê dikeve destê welatên xwedêgiravî pêşketî, pêşva û welatên Ewropa yê behsa mafê mirovayî dikin, yê gaz û gazên kîmyayî, gazên û avê direşînin miletê me, em gelekî vê tundî şermezar dikin. Di du em şermezar dikin wan kesan wekî televizyona Belarusya, Belarusya dûnê ez min ev tişta dît, bi çend caşên me hene yê qexa Kurd jî nabînin, radibin bi televizyona resmî de serokê me bêhirme dikin, hikûmeta herêma me bêhirme dikin, me bi raya giştî re bi hikûmeta Belarusya re dûnê car şandiye, Xwedê saeta kek Ferhat be, kek Ferhat eva du care diçe wê derê. Ferhat jî digel me be. Belê, ew yekser rast e rast ez dibêm vê gavê heger mecal hebe wî jî pê vekin ew ê agadariyê daha zindî û nû bide me. Kek Ferhat dûnê li gel Lukashenko li gel beşdarî bû û heyanî ew tesîra wekî xwestin yanî ev atmosfera reaksiyona agresîv ya netew milethezên Kurd dîtin wekî ew tawir nayê qebûlkirin. Tabî em vêya gunekariya bi hikûmeta Belarusya nabînin. Em gunekariya wan kesa dibînin. Ew ên îro di nava vê meydanê de divê agir loda yekî dikeve, hinek diçin qeynokê xwe berdiqelînin. Aniha biye mesela wan we yek heye navê wî Beko Xudoyan e, Caşo Xudoyan e, çi merî nizane jî navê wî çi ye. Ew bêhirmetî em dibêjin hedê xwe bavê xwe derbas nekin. Nirx û rûmetê miletê Kurd û Çend mirovên wisa nava koçberan de hazir in ji bo provokasyonê. Û hinek grûpên belê ez têm ser wê, hinek grûpên yê ku lahangirên lahangirên PKK yê ku li wê derê de Xwedê giravî ku piştgiriya wan dikin agir berî benzînê didin û ev ê hanê êzdî Kurd jî dilîzin ev jî milekî de bi hêstê wan dilîzin û heyanî êrîş kirina ser Rûdaw û Kurdistan Bîşarê yek jî organîzasyonê wan bû. Yanî ez di vê a karim aha bêjim ev lîstik lîstikeke mezin e. Herêma Kurdistan jî em niha li herêmê ne kar û xebatekê em roja hatin herêmê kar û xebatekê hemen mudahale hat kirinê hema gazî konsulxana û sefereta Belarusya kirin hevdîtin çêbûn û kar û xebatê meşandin. Lê bi rastî xwişka Bêla ez tiştekî dixwazim navnîşan kim. Ez çaxê çûm min ew zarokê me li nava mêşê daristanê Belarusya de dîtin Şengal bîra min çû. Yanî Şengal bi ji veke ez xaxa Şengalê berjdarî hemû şerên wê bûme. Min bi dehan mirov bi ten hevalên xwe me xilas kirine vê rewşê, lê hema ez û kek Hêjar, Xwedê saeta kek Hêjar be, organîzatorê vî îşî Hêjarê Şamîl bû, bi tevayî karsazekî me yê hêja birakê Ezîz, em zêde wisa navnîşan nakin, lê Xwedê rizqê wî rabe alîkarîkê mezin mirov. Belê, Qadir Balayev bi rastî ew birakê ezîz e, em zor spasiya wî dikin û em wê derê beşdar bûne, em dizanin ewî çi avayî piştgiriya miletê me kir, piştgiriya wan peneberên yê ku Başûrê Kurdistan hatû û em mêktarekî mezin Yanî hûn bawer bikin vî avayî de pêngavên hatin avîtin yê mirovayî ez heya şexsen xaş bim ez weka xwe deyndarê wî birayî dibînim û hikûmeta Belarûs jî ew ê wê jî zêde isa hişkî nêzîk nebûn vê meselê. Ji ber ku ev mesele tu diçûyî bazarê. Digot sînor derehanê ye, yeke bo penebera tê kirinê û ev tiştana bi rengekî berfireh kekê hêjar hinekî anî ziman û rola kekê hêjar jî li wê derê gelek girîng bû testpêkê tanzîmkirina wê û pey re jî hinek grûpê me dinê jî çûn wê derê ke weka kek Ferhat wan hinek biraderê dinê jî çûne mesele ji başûrê Kurdistan xandevan çûne alîkariya xwe bi dizîka ve ew kirine alîkarî wan kirine dubare Kurdê Sovêtê dîsa jî Kurdên cîhanê re gotin em bi we re ne em emrada miletê xwe bernadin û em hazir in hemû derfetê xwe ve piştgiriya miletê xwe bikin. Lê li vir de, li vir de weka min hêja nav nîşan kir, heddê kesekî nîne himberî serokatiya me, welatê me û miletê me bêhirmetiyê bike. Ne heddê çi, yanî yekî hela merî dijmina fehm dike, dijmin jî bi uslûbekî, xîtabeke siyasî de emra de van gotina navêje, çi van gotinan ev cehşê me dibêjin. Vana em şermezar dikin û bangawaziya miletê xwe dikin. Van hatin nava şîn şayê we, wan qebûl nekin. Ji ber ku wana dijminê Kurd û Kurdistan in, wana dijminê Êzdîxanê ne. Êzdîxana ne ew in, Êzdîxane va em in û vir in û parêzgerê Lalêşa xwe ne û parêzgerê Kurd û Kurdistana xwe ne. Ji bo wê em bi vî avayî vî avayî em karin aha bêjin û bo dewletên Yewropayê jî ez we re bêjim îro Lukashenko min pêwendî yekser şêwermendekî wî re me pêwendî kir ewî digot di navberî sê çar roja de ev pirs gerekî bê safîkirin bi îzna Xwedê belkî wan derbazî belê derbazî Germanyayê bikin. Lê lê dîs vî alî da vî alî da tenê em gerekê hişyar bin dubara lîstik mezin e lîstik ne lîstika penebere ye me mijûl dikin lîstik êrîşeke mezin ser welatê me û miletê me dubare hazir dibin ya ku ev şer diqewime sivê bibe şerê dirona yanî hûn bawer bikin. Vê avayî da ez Ez jî ji vê yekê ditirsim ji van aloziya cenabê te cenabê hejar got ku eva lîstika yanî van dewletên xêrnexwaz e û çiqas Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî riya Şamê re hatine dîsa bi riya vîze tûrîstiyê wana hatine ketine wan dera yanî sedan hezar koçber Riya Yûnanistanê, Tirkiyeyê re, Bosniyayê re derbas bûne. Lê ev qas pirsgirêk va penaberan re çênekirine çiqas Kurdên me yên Başûr û Rojavayê. Dîsa qewlê gotiya yanî ev lîstika xêrnexwazê miletê me ye. Niha em vîdeoyek jî bibînin. Me ev ji torên civakî deng kir li vê vîdeoyê de komeke koçberên Êzdîn, Şengalê, Kurdên Rojava û Suryanî ser sînorê Polonya, Belarûsya sê mane. Ev jî ji Polonya Yekîtiya Ewropayê daxwaza alîkariyê dikir. Kekê Barov ji kerema xwe em bibînin vê vîdeoyê ka wekî wana bêlin derbazî Almanyê çi Iraqê rezîl bû em mihacir bûn û ma me vê derê xwedî mihaciriya me fîsirin me kirine û me hêvî ji wiha ye hûn me ver rabin. Heke tişkî ji we tê û heke ji we nayê xelafa me we têk dil xwedî. Ev cemaetê Êzidiyayê ne û cemaetê Kurdayê ne û em gelek li vê derê ne keçikên, jinên, zaro ne, ê bi hemû mezin in. Û her yek metenen wê şerehîne ka çi halê ye. Ra hole me ne çi hal e bes serê 10 rojan em vêrê û mirî jî me dan û heta ke dergeh bû me venake ne tilê em biçin hêlê em bên em hêlo em vêrê tînî birsîne xwarinê ne avê dine me. Ev cemaetê dî. صار لنا شهر هون. وی وکی. اوکی. جماعت هوارا ما ارم خود وکیلمو برای تێزدی ئەم حەمید ماین بان حەدیدادە و نە خۆرنە نە ئاوە نە تشتێکە ئەڤە تاپکانێ مە کە مە تاوین ڤیالی مە تینم ڤیالی و خودە ما مەهین و خودێ تەین هەوارا مە بێ. آمین آمین. راست و خور وای خودێ چۆلا سەر یا دربا. تەین و خودێ تەین و لەوارا مە بێ. آمین. ام الوی داره رزیل بون ابونه اقسیر ابونه پپو خدای روزی یک مریا خدای نه خوره نه خوارنه نه آبا خدای مرقه دنه د پسکیتا تینف زهر رو همی سر خوارنه گیری 10 15 روز ام الوی داره رزیل بون پولندا مادر رو یه روسیا روسیا ماده پولندا حتی برا می طرفه لدن خیر مهود بنو مهوتین خدای همی وی خایز بونم همی وی خاتنم ویز مرین خاطر شیخ مان مهیبی. Ay Xwedê ez wan dîmenan dibînim agir dilê mirova dikeve. Serê xelkê xepandine hêjka we jî digot. Yanî li gor dezgeya ya taybet karûbarên koçber û penaberan tenê di heyama îsal de 25,000 kesan ji Herêma Kurdistanê koç kirine û îro derdora 4,000 kesan bi riya Belarûsê hewl dane xwe bigihînin welatên Ewropayê. Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Husên tevpêvînekê de gotibû, li Bexda, Hewlêr, Dihok û Silêmanî toreke qaçaxçiyan heye û xelkê dişînin Mînskê. Wezîrê Derve jî ragihand ku em zorê xelkê nayînin, em nikarin zorê li xelkê bikin, ev xwe çûne, pere dane û negihîştine armanca xwe. Almanya û welatên din jî penaxwaziya wan qebûl nakin, divê gerek qebûl kin. Yanî hat zanîn ku bi dehan qaçaxçî li Polonya Almanyê jî hatine girtin ku wan koçberan xapandine, soz dane ku derbazî Almanyê bikin û nû verê de hiştine. Weke dibên medya Rûsî de nûçeyekê de bîst weke sê sedî zêdetir kes hatine girtin nav de Alman in, Polon in, Tirk in û Ukraynî ne. Yanî ez çi dixwazim bêjim kek Hejar, cenabê te yanî ev qas jî hatine xapandin ez kengî dinêrim yanî hinek ji van ewana tu çawa turîst çûn hinek ji van erê naka min Êzdiyên Şengalê dît gelek feqîr bûn hêsîr bûn lê yên yanî ez texmîn dikim nav wan de mirovên ne feqîr jî hene gel ha qas hatine xapandin kek Hejar çima yanî cihê xwe dihêlin derdikevin. Û rêberên Iraqê Herêma Kurdistanê yanî ez bawer dikim her tişt dikin wekî vê rewşê xilas bin Kurdên me kek Hejar çi dibêjî? Na em 50 milyon in. 50 milyon Kurd hene dünyada. Em hemû ne welatparêz in. Em hemû ne niştimanperwer in. Ji nav 55 milyon insanê de baş jî hene, xirab jî hene. Bawer bike nîvî zêdetir xirab in, nîvî zêdetir, nîvî jî baş in em bêjin. Ji nav nîvî de belkî pênc selef jî welatparêz niştimanperwer nîne. Wala ez nabêjim gunahkar in. Eger pênc selef gelê Kurd bûbûya niştimanperwer me pênc dewlet çêkirin. Pênc dewlet çêkirin. Ji ber vê yekê mesele gerek mirov bi mentiqî mêze bike. Qaçaxçiyan tîjînên nav Kurda jî tîjînên însanekî bêkêr, însanekî welatfiroş, însanekî axfiroş nav gelê Kurd de tîjînên. Tîjînên. Em her tim dibêjin dünya cihan me ev kiriye desthilatdarî ser ser milletê me çêkiriye, ser axa me çêkiriye. Serî de em gerek hundurê xwe rast bikin. Em serî de gerek xwe çêkin. Xwe çênekin dünya me re çi bike yani. Vladimir Putin salekî ber û du sal berê got em çawa vera alîkarî bikin. Partiya AD dibêje filan tiştê dibêje, partiya B dijî vê tiştekî dibêje, partiya C jî dê tamam tiştekî cuda dibêje. Hûn fikirê xwe bikin yek, baş e werin cem me. Yani dünya jî wisa dibêje. Em çi qas pênc şeş partiyên me sereke heye 20 sala 30 sala hevdu dixwin. Başûrê Kurdistanê fursetekî mezin çêbiye hevdu dixwin du îstîxbarat heye, du asayiş heye, nizanim du tişt heye. Yani cihan me re çi bike? Helbet cihan pê eger em lewaz nabin dünya ser me lêstok nikare çêke. Em zeyîf in, em lewaz in ji ber vê yekê ser me dünya lêstoka çêdike. Mesele ev e em xwe Kurd xurt bikin, em xwe derdorê fikrên ramanên netewî dewletên Kurdistanê, dewletê Kurdistanê serbixwe kom bikin ev pênc selef. Pênc selef em dikarin ev nod û pênc selef jî derdorê xwe kom bikin. Mesele hemû bargiranî ser millet pênc selef e. Pênc selef e. Ev pênc selef pêwîst e rola xwe bilêze. Ez dikarim wisa bersî bidim. Yek jî mesele kekê me me pêş xist. Ez dixwazim biçekî ev bikim, biçekî berfireh bikim. Me got. Yani em zayıfın ser me dilêzin. Kî dilêze? Dewleta mezin dilêze. Me navê Avrupa, dewleta Avrupa kişand lê me navê dewletên Rojhilata Navîn nekişand. Di vê derê rolekî mezin Qatar lêstiye û Türkiye lêstiye. Îro Qatar Erdogan ketiye ew krîzê ekonomîk kî serî de jê re alîkarî kir Qatar 20 milyar dolar kirê vekir ji bo Türkiye. Çünkü wala nînge hevdû ev nakin. Ez nixwazim ev meseleye Kurda bînim ziman, çekê heqaret heye tê de. Wan hevdu baş nas dikin. Wan hevdu baş nas dikin. Katar bi 10,000 insan ser Katarê ser Urdun, ser Katar taybetî diçin Avrupa. Me keke me me şahida rüst bêjin nêdas birat. Vê derî sed penaber re me hevdu çek hevditin çekir. Me têtetêt me vana re xeber da. Şengalî bû, ji Rojavayê bûn, zêdetir Şengalî bûn. Hemû yekdeng gotin, hemû gotin em ser İstanbul'a hatine. Abriya İstanbulê re xwe got. Em ser İstanbul'a hatine. Yani Türkiye nav ve leystuko de ye. Rastura ser nav ve leystuko de ye. Gerek millete me ev tişte bizanibe, gerek partiye me, hereme Kurdistan'a ev pir baş bizanibe ku Türkiye û Katar nav ve leystuko de ne. Mesela pirseve dîsa ez bizvirim pirseve bi rastî jî em gerek xwe xurt bikin. Em gerek xwe xurt bikin, eger em xwe xurt nakin. Xurtkirin çi ye? Ez ê bêjim dîsa dubare bikim. Xurtkirin, xurtkirin derdorê ramanê netewî kombûyûn e. Mesela Ermeni çawa xwe xayî dike? Derdorê kilseyê Gregorian kom dibe. Yahudi çawa xwe kom kiriye? Derdorê İvritizm, derdorê nizanim ew ê xwe kilseya xwe xwe kom dike. Kurd bênc ola me heye, bênc dînê me heye. Em nikarin derdorê tene derdorê xwe Yezîdî xwe komisere bikin. Em nikarin derdorê Müslümantî xwe komiserer bikin. Dewletê ji me tune em ê nav derdorê dewleta xwe kom bikin. Me re fikirê netewî lazim e. Ne em nikarin xwe derdora partiyan kom bikin. Ne partiya A hemû baş in, hemû partiyan me baş in. Lê em nikarin derdorê yek partiya xwe kom bikin. Çünkü yekî sosyalist e, yekî demokrat e, yekî dîndar e, nizanim çi ye. Me re îdeyekî netewî lazim e. Em tenê dikarin, em nikarin derdora xwe ser kiliseyê, ser sinagoga kom bikin. Em nikarin derdora xwe Müslümantî Yezdiyatî kom bikin. Em tenê dikarin xwe derdorê îdeya, fikir, ramanê netewî kom bikin. Ev fikir jî, ev fikir jî serxebûnê Kurdistanê ye. İdeya ye serxebûnê Kurdistanê eger em xwe kom bikin, em lewazbûna terk bikin, kes serme nikare bilêze. Belki em nikarin vê meseleyê rojekî de, salekî de, du sale de çekî hel bikin lê perspektîv gerek wisa bibe. Eger em dixwazin ku Belarusya duyemîn tekrar nabe, tekrar nabe em gerek derdorê xwe ser ramanên netewî derdorê îdeye serxabûnê Kurdistanê kom bikin. Ev ne slogan e, ev ne duruşma ye, ev ne lozung e. Ev zexmê jiyanê ye. Jiyan konjektur ser millete Kurd zexm dike. Dibêje xwe derdorê îdeye netewî yek bikin. Yek bikin çareserî tene ev e, başka çareserî tune. Yek jî xuşka Bêla. Hûn dizanin îro prezentasya geçe min e. Geçekî min heye nazê hêviya min e. Erê razî te pê bike îro îtama wê heye. Yani kadroyê nû çê dibin. Ez naçim mira mehekî xeber nade. Bila xeber. Ez zanim bibo spas yani zanim wekî dema te tune bû te xatirê me neşkênand. Yani niha întama qîza te ye bira serkeftî be. Ez daha tu dixwazî derkeve erê kekê hejar. Her vallahi hûn îzinê destur bidin derkevim. Destur nadin. Gelek spas bû bersîva te gelek têr û tijî û xweş. Û hêvî dikim eger dema te çê be tê dîsa vegerî. Em hema li vir in la. Spas bû bersîva te. Ez kekê Ferhad Amaryan ji silav dikim niha hatiye. Ez jî we gişka silav dikim. Em de takip dikin, em de pîroz dikin, du serbilindiyê me yû du sere me bilind dikî, ez de hem bêz dikim. Xêr hatî. Hatire ve hûn bibornin, serkeftin ji ve re, serkeftin ji bo gelê me. Gelek spas. Tu bi xêr hatî birêz Xeyrat min gelek kêfxweş bûm ku hûn jî digel me ne. Min kek Maruf re got çawa dixwazî gerek kek Xeyrat bê digel me be. Biborî de telefon. Min vîdeo dît, vîdeo pêşî dengê cenabê te. Cenabê te bersîva rojnamevana Belarûsî dida û bi Rûsî min dît û dîsa jî dema hevdîtina Lukashenko hatibû navenda lojîstîk me we werdigerand saeta we xweş û mala we ew weke we rastî jî hûn wê derê amade bûn yanî hûn bê Derd, êşa miletê me we pir nêzîk giyan di dilê xwe. Ez dixwazim cenabê we dereqa wê ya wê hatina yanî serokê Belarûsî kengî Aleksander Lukashenko ev du bû yan du na pêr bû birêz Serferhad? Du. Du. Serdana kampa koçberan kir û sedan kes me dît yanî hev civiyan û Lukashenko re hevdîtin pêk anî. Serokê Komarê Penaber re axivî û şert û mercê wan ji wan pirs kir, lêkolîn kir, destnîşan kir ku ewan neçar in vegerin malên xwe û got ku hûn ji perîzvanên me netirsin, ewana yanî xatirê wan nakevin. Û Lukashenko me dît bangî rayederên Alman jî kir, xwest wan penaberan qebûl bikin. Li gorî wî yanî 2000 kes dibê ji bo Almanyayê ne pirsgirêk e û na bareke giran e. Birêz Ferhat hûn vê derê beşdar bûn û we gotinên Serok Lukashenko ji koçberan re vedigerand û gelek spas ku hûn daha gel me ne. Ez dixwazim bêjim ku gelo nêrîna penaberên derbarê hevdîtina bi Serokê Belarûs re çi bû? Yanî Lukashenko soz da ku dê bi her awayî ji bo çareserkirina pirsgirêka penaberan alîkarî bike. Dîtina we ev çi qasî vê bê serî birêz Ferhad kerem bike. Pê texmîna min padşê Belarûsê Lukashenko maneyê ew bû hat rastî cimatê hat em bêjin cimatê gişkî re got em zorê nane we kê dixwaze here mala xwe em ê aliyê we bikin we raste rêkin herin bigihîjine welatê xwe. Kê jî naxwaze ku em zorê nagirin kesî re, em bêjin em karin alîkariyê bidin, nan dikin cimetê, av dikin, em bêjin ew wekî cî logîstîkê dane û sklad e yanî ûrizî dibêjin. Erê ambarekî e. Lê çi rast e em bêjin cimet ne cîkî baş e em bêjin 2000 merî wira de merî nikare bîna xwe jê hilde. Gele tengî ye. Belê belê cîkî de. Kêmasî heye. Miletê me jî hînî xwarinê Belarûsyayê nehatine, gaznê xwe dikin, dê me xwarinê sa nexwarine. Lê gele nexweşî hene, xwe merî cîkî dane, em bêjin gi nexweşî ye, gi dikuxin, serma kirine. Çi rast miletê me gelekî tengiyê de ye, gelekî. Lê vê derê gelo koronavîrusê gelekî ketine kek Ferhat? Nû par nekî koronavîrusê serma kirine. Gele nav mêşe da bûne em bêjin sînora derbas dibin em bê wira nav mêşe de te dimînin. Lê em bêjin koronavîrus tenê yek dîtine afîtse nêsa dibêjin. Lê vê derê ne hemam hebû ne yanî çat bin tuwalet Çêkirine çêkirine banya banya û Lê vê derê ambarê de germ e gelo yanî Normal e heva wê derê nav barê Sare, sare nagaydî weke minus 5-6 derece Na, heye. lê vê derê navenda jî lojîstîkê de çawa ne? Ha, lojîstîkê germ e, rind e. 15-16 selef e, plus e. Kek Ferhat, hûn gel wan bûn, wan wara qisa kiriye, çi dibêjin? Dixwazin vegerin yan yan dibêjin em ê yanî dixwazî nexwazî gerek herin Ewropayê, çi dibêje cimat? Cimat gi dixwaze here Ewropayê wekî rêvebe çimkî barkî not selef ji wê cimatê xweyî xwe danê wan hene Almanyayê heviya wan in. Gele min re têlê dixin em bêjin ji Almanyayê pê esem em virana alîkarî milet dikin têlê dixin yê divê aliyê birê min bike yê divê nizam aliyê xwişka min bike. Xweyî xwe danê wan hene Ewropayê ew nasa em bêjin Miyamît naçin êdî filekî dibêjin lê Ew cimata Polandê pagranîşnîkê wan eskerê wan gelekî xerab in, gelekî ziyan dine cimatê. Pir pir sert in, pir xerab in rast. Em bêjin min bira ber çavê xwe dî ça pê xîmyayê cimat ser xîmyayê de Vay vay vay. dikuxin ge ew in xîmya ser wan de rêtine em bêjin ew urzî dibêjin swêta şîma bûyî bom bûyî. Ew bombeyekî diteqin deng derke wan davêjine ser cimatê em bêjin Derve mînûs e, merî nikare bisene, lê ewna ava sar ser wan de direşînin. Bêîsab e. Te bi çavê xwe dît erê keke Ferhat. Erê, erê, min min weka 150 merî wekî dikuxiyan gewrî wan dişiyan rêxî me de min ber çavê xwe dîtiye û Hecî Bêsa min tu car Hecî Bêsa nedîtiye. Yanî ne Polonyê sînorê xwe vedike ne jî Almanya amade ye yanî bo wergirtina van koçberan. Dibe çi bikirin da ku krîza ser sînor dabî bibe li gor we? Yanî ev demekê de ku dibe rewş ji kontrolê eger derkeve. Û di nava leşkerên Poland, Belarûsî yanî alozî çi be hûn çawa texmîn dikin birêz Ferhat? Yanî sîto Zanî çi texmîna min eva gi polîtîk e. Gi jî pirsê xwe pêş da dibin. Herekî curê xwe pirsa xwe Problemê xwe safî dikin belê. Deng, deng. Safî dikin pê vê yekê. Em bêjin dine nîşankirinê ça bêjî miqatî Ewropayê dibin, sînorê Ewropê xwey dikin lê ewra kê ev 3000 êsîr belengaz in ew çi ziyanê karin bine Ewropayê. Xwe li ser wana polîtîkayê çê dikin. Lê Padişê vê dewletê pirsê xwe safî dike em bêjin barkî dît pê xeberdana wî jî tê Hela çi dibin, hele çi rojî dibin. Ya wî ye divê kê dixwaze herin li em ê aliyê we bikin zorê herin xwe sînorê Polandê xin. Hele rewşa wan çawa ne? Yanî hêrs hêrsa wan rabûye, morala wan xirab e, heqa perê xwe xerc kirine, aboriya Giş giş gele gele bire hene wekî mal hal firotine. Malê xwe firotine lê eger vegerin vê herin ku herin bin kuna de bijîn. Yanî ser kampan dîsa koçber zêde bi. Yanî hinek Kurdên Başûr malê xwe firotine, halê xwe firotine wê ku de vegerin. Yanî tu texmîn dikî Lukashenko gotibû weke ez ê Mark Angela Merkel gotibû ede em ê wan qebûl bikin lê pişt re pişt re got hatibû yanî agadarî belav kirin dereve em qebûl nakin. Erê na Lukashenko got em bêjin em tek jî me tek jî xeber daye bê cimat em keve rûştin ewî got erê me ewî curey soz hebîye em bêjin Merkel soz daye wekî 2000 hev wê hilde û yê dinê jî me yê cîwar kirin. Lê got ser wî sozî ji ne sekinîne na êdî tevî xeber nadin. Ax ax. Ax Gele cimata me em bêjin gine ew ê cê logîstîkê ne. Gelek kvartîra da dimînin, perêkê hene çûne kirê da dimînin. Kirê da dimînin. Belê îja zanî çi kekê weka 5000 kurmancê me vire hene. 5000 merî. Îja zanî çi dibêjin yanî Kurdê ku vê derê dimînin xwe niştecî Belarûsê ne. Yanî dibê restorant, bar, hemû kafetêrî dibê dewlemend bûne heta ku yanî wan wan erê yanî pera ser ku Kurdên me çê dikin. Razanekî şevekî 80 dolar e taksî eger 3 dolar e 15 20 dolar ji wan distînin. Vira pirseke wa bû ez xaxa wira sekinî bûm anî nefirotin şavêr me firotin. Pê qîmetê Belarûsyayê çar man tê wan em bêjin dike tera bêjin. Dike dolar nîvek a wekî em bikin. Dolar nîvek. Nav nîv saetî de qîmet biha bû bû 20 rublî. Ew êdî dike dehe dolar. Nav nîv saetî de qîmet biha kir. Herkes yanî ki. Erê cimatê ev jî dewlet Dewlet re dest dide. Yanî xelkê xelkên wî dengê wê çi ne yê dewletê ne em bêjin ças urzîdên çasnîkî dê eva ne ya dewletê. Îja me mesela min pê televîzyonê jî xeber da wisa wê yekê min got ser van êsîra wisa jî cimat belengaz e wisa jî tengiyê de evna jî ser pere dixebitin. Rê wê yekê de padişê em bêjin Lukashenko çar merî niha dane girtinê. Kirine kelê. Kîjan kê girtine? Kê ev şawir me qîmet biha kirin kirine kelê ewna. Erê ne gelek baş. Bira tiştê se tine eva mîna ku ew komûnîstan e hinekî Ve zanim Belarûsî wek komûnîst be ya ku Sovyeta berê ye wê de rewş Erê erê evna mîna komûnîstan e zakonê wan dixebitin eva xwe re komersant alî xwe de zêde kirin em dewleta şan pirsa tine. Çiqa gune li ser tiştek wisa cîkî çênebûye. Ew Stoltenberg qe babarê bi vî nayê. Ez niha çi dixwazim zanî kek Ferhat. Werin em naka vîdeoyekê jî temaşe bikin. Reportaja li ser sînorê Belarûs û Polonyayê hatibû nivîsandin tê de cenabê te bersîva rojnamevana Belarûs dide û tu bangî civaka navnetewî dikî wekî werin hevara koçberan. Reportaj bi zimanê Rûsî ye lê em hinekî lê temaşe bikin. Yanî ev çend kengê we hûn wê derê ne hûn kengî çûn? Eva wek ez derba pêşin hele were bêjim çendî Kek Maruf kere bi xwe berde reportaj kere bike erê. Eva yanî çiqa çend roj tu vê derê mayî ser sînor? Ez derba pêşin hatim pênc roja mam. Paş da çûme Moskovê dîsa hatime vira. Давайте сразу мы представьтесь для наших зрителей, кто вы. Меня зовут Амарян Фаграт Сутоевич. Я представитель Федера... Международной федерации курдских общин, курдских и езидских общин. Приехал я с России, то есть мы все это, то, что происходит здесь, видим с экранов телевизора. Конечно, нужно было лично убедиться, посмотреть, что происходит. Российские, белорусские, третьи. То есть мы решили приехать все увидеть своими глазами. И от увиденного могу подытожить. В первую очередь хотелось бы выразить благодарность главе государства Лукашенко Александру Григорьевичу за то человеческое отношение, которое проявлено к этим бедным людям, которые уже, по сути, без крова, без села они остались. Их обманули западные представители. Они все утверждают, что те, кто там в Ираке их уговаривал лететь, говорили на немецком языку, были переводчики. Языке говорили, с ними были переводчики, которые объясняли, переводили. Суть обещания был таков, что если вы доберетесь до Беларуси, здесь вас встретят представители с Германии, дальше без каких-либо проблем. На самом деле, картина оказалась совсем не такой. Мы, в свою очередь, слышим и видим, что якобы это политика Республики Беларусь. Это не так, на самом деле, эти люди не видели в глаза белорусов и русских, они только здесь увидели этот народ. В целом, и к народу, и к сотрудникам, и к пограничникам Республики Беларусь люди очень признательны и выражают благодарность и любовь за то человеческое отношение, которое к ним проявляется. Ну и, конечно, на этом фоне выглядит как фашизм, галимый фашизм, действия, поступки польской стороны, то, что происходит. Люди утверждают, что их брызгают водой, с перцовкой, с газом. То есть, причем это маленькие дети в возрасте 6-4 лет. Сейчас вот прошелся, лично убедился, что это так. Люди мучаются, измученные, они сколько дней провели в лесу, и вот это нечеловеческое отношение. Сейчас стоять на улице невозможно, а их водой брызгают холодной, еще и перцовкой. Это все вопиюще. Конечно, хотел бы пользоваться возможностью обратиться к мировому сообществу, обратить внимание на этих бедных людей и принять какие-то меры разумные, чтобы их обманули, по сути, обманным путем сюда завезли. У них нету цели остаться в Беларуси или где-то еще. Все цели добраться до Германии. Им там что-то обещали, чего нет в других странах. Поэтому как-то так. Пока. Спасибо большое. Spas kekê Ferhat yanî diyar e yanî hemû tişt karê te ewa te ev ku te nêzîkî dilê xwe bir yanî ev xema koçberê me dikişînî mala te re hezar caran awa be birazê te yanî em mirazê me te bike mirazê dê bavê te te bike saeta te xweş. Saetê bide. Rastî jî gelek spas ke eger tu gel nebî em ê gelek kêfxweş bin û em naka dixwazim derbazê bav kek nadir bim neteweyên yekbûyî kek nadir pêşniyaz dike yanî mala ma Xwedê giravî mafê pênaberî yê van kesên ku nikarin vegerin welatê xwe bê qebûlkirin. Rê ji van koçberan ku dixwazin li gel malbetê xwe li welatên Ewropa bigihîjin hev du bê dayîn. Lê bê feyde ye, rê li ber koçberan venakin. Yanî cenabê te bi salan e li Almanyê dijî û medyayê Almanî dişopînî. Serokên yanî serokên welêt çi dibêjin gelo Rayederên welêt, pisporên Alman ser rewşa penaberên ser sînor çi dibêjin? Dixwazin çi bikin kek Nadir? Belê, hêvar baş. Ser çawa Ev rastînî ev krîza penaberên çend dewletê Rojhilata Navî li ser sinûrê Belarûsya û Polenda dilêşeke ya mezin bo me çêkiriye çengû bi hezarehan zar û keç û jin û xelkê me Kurd û Êzdî jî nav dane. Em gelek dilêşîn vê krîza niha çêbûyî çeng û em jî êd niha diaxivîn ser vê ekranê me bi xwe ji kasa tal ya koçberiyê me tam kiriye û em zanîn çend nexweş e û ev xelkê me wesa bikefte destê hindek mafiyên qeçeqçî an bine qurbaniyên siyaseteke leystokeke siyasî ya çepel ya siyasî û aborî nîve hindek welat û dewleta de bi taybetî nêveke Belarûsya û Ewropa û Elmanya bi şiklekî taybet ji ber ku Belarûsya û Lukashenko dibêt ku tola xwe ji Ewropa veket yan Elmanya. Ji ber ku ev Ewropa û Elmanya nerazîbûna xwe diyar ket ser serokatiya ya Lukashenko û wek diktatorek dibînet û her wisa barûdoxê wan ê navxwe Belarûsya. Lê we rastînî tiştê gelekî baş û dirust înane ziman. Ev leystoka ne bi tenê Belarûsya an Rûsya an kêş û vekêşê wan gel Ewropa ne. Ev krîze her wisa destekî mezin Îranê û dardestê wê li Kurdistanê tê de heye. Û ev kesane hemahengiyek pêk ve heye ku çawa ev xelke bi hezareha sê çar meha de înane Belarûsya. Baş e. Koçberî yanî Me hema dîtiye û em wek mafê van koçbera jî em ji civaka nêvdewletî û ji hemû welatên Ewropî dixwazîn ku vê krîzê çareser kin û ew kesên niha di wan daristana de ji wê derê qurtal kin û xilas kin û bînne welatekî amin da jiyaneke xweş ser bin û ji vê birs û tirs û sermayê xilas kin. Lê me nedîtiye koçberî hatiye û çûye tenê 2015 wextê koçberiya ji ber şerê Daeş li Sûriya û li Iraqê û Kurdistanê çêbûy bi hezareha derkeftin û xelkek û welatên Ewropî mecbûr bûn ji ber ku şer û pêkdadan û ferman çêbûn evî xelkî qebûl kin. Belê Milyona qebûl kirin, 2000 kes hatine qebûl kirin. Niha jî welatê Ewropî, welatê Ewropî niha jî penabera qebûl dikin bi taybetî Elmanya. Lê û Elmanya niha jî dibêje em pêwîstî penaberayîn û penabera divên. Lê ne pleyîstokeke ya wek ya niha el Belarusya çêbûyî ev pleyîstoka wek fişareke ser Lukashenko ye. Fişareke li ser Kîna Lukashenko da jûn. Ewropa û Elmanya. Elmanya û Ewropa jî nebêt bikene bin fişara ya Belarusya û serokê wê de. Ji ber ku heke kefne bin fişarê de û ev kes ne hemû qebûl kirin pêk ve. Ew dê sibê hindekî dî bitirînin. Çengû ne bes ev 4-5 hezar ne niha ser sinûrî nav daristana de. Nêzîkî 8000 yanî 12-13 hezar kes niho koçber wê Belarûsya de. Ev plane di van sê çar meha de Belarûsya gel hindek saziyên girêdayî Îranê ve li Kurdistanê em ev ew ê diya ew tehemilê dikin ji ber ku çûk cara koçber nebûye ku van koçbera ji Belarûsya 4-5 hezara ka bîniye ser sinûrî û pavê sinûrekî dîda. Ev tişte nebûye. Qaçaxçî wextî berê jî ev kare dikirin deh deh bîst bîst pêncî pêncî belkî bînit û derbas ket bi dizî ve an ew ê dî bes ev eşkera wê tê vê kesê hinda xelkê bixapînin û ev kes ne pisyara li hêrket çi ye ço çawa di sê çar meha de ev hezarata kes nehatine Belarûsya. Boçî nehatine İtalya, boçî nehatine dewletê Skandinavî, boçî hatine xapandin kek hatine xapandin ku bes hûn werin werine Belarûsya, ji Belarûsya yekser şev û rojekê de em ê wegehîne Almanya û emanetê digehînîn. Îden ev leystokeke Almanya û Ewropa qet rê nade vê leystoka ya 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 Belarûsya bêta kar înan ser wan belê ştek dî her vê çareserî hebe. Em xwe jî digel wê dan ku ev xelke nafan daresta da nemînit bêta çareserkirin bi zû evî xelkî derbas kin belê tifaqeke Ewropî bit bo çend dewletî Ewropî û ew kesê bibê zibirte welatê xwe ew êke xwe ye belê ew kesê hatî naxwazim zibirin. Planek hebit êketiya Ewropî ji Almanya ku van kesa bînin belav kin yan harîkarî bidin bînin hindek welatê Ewropî belav kin lê ez tiştekî dî jî dibînim Almanya niha hikûmeteke dirust ya rûniştî nîne rast e siyaseta wê belê Merkel niha. Wek serokeke wextî maye yanî heta ev serokatiya nû ya hilbijartî bêt bawer nakem yanî ew bikare bi tenê van biryara û tişta wisa bide illa hikûmeta duristî bê rûnê û hikûmeta duristî jî bêt rûnê Almanya siyaseteke taybet heye pêwîstî penabere belê ew jî dibêje em ne pêwîstî penabere vî rengî. Erê heta kengê kegê dixwazin bo kar û karsazî bikarit wesa penabera bînin. Angela Merkel xwe wana teklîfê Almanyayê dikir kerem bikin werin digot. Tê bîra te. Lê lê emrê wan 30 sal û bin ra dibêjin behrabtir jê tekîd dikin ku ew dixwazin ew dixwazin bo bo karkera bînin kirêkara bînin ji bo kar bikin ê pêwîst in bo penabera lê ne bi vî rengî. Ev rengê ku bi hezareha hatîne di Belarûsya de leyîsteke siyasî aborî ye. Yanî ev tişte li Ewropa nayête qebûlkirin. Kese çi dibêjin yanî vê qebûl bikin wan hema 2000 penaberan yan qebûl nakin Polonya sînorê xwe venake. Yanî bira bira firinde bişîne balafir bişîne wana bibin. Ew Çi dibêjin dumahiyê ez ez birênîna min ava yanî birênîna min dumahiyê wextê hemû tişt safî bêt gelek jê bizivirin gelek jê ew ê dî bin em dumahiyê em piştî karesatek çê bi çend kesek rezîl bin û bê ji tirs ji serma û ji birsa bimirin ew ê dî bin mecbûr e dumahiyê Yeketiya Ewropa xwe lê bikete xwedan û çend hezarek bimînin ew bînin bihewînin. Yani mesailê mirovatiyê li Yeketiya Ewropa wê heyîn yani ne ku nînin. Mesela penaberiyê we heyî, rêzgirtin we heyî, mafê însan û mirova wê heyî lê problema wan vê dere heke ne mesela leystoka ya ya Lukashenko bit û Belarusya belku ev lez Yeketiya Ewropa destê xwe tê kirba û ev krîze çareser kirba. Bes ez bînim. Bike, bike, bike. Kek Nadir, cenabê te çend sala Almanya dijî û ji ber çi se sedemê koçberê Almanya bû dîtina we aliyên erênî û neyînî yên koçberî çi ne gelo eqas xelk dixwaze here bigihîje yanî çi ne? Bella Xan koçberî wextî tu ji welatê xwe koçberî welatekî dî bî. Sedem siyaset. Gelek sedem hene. Sedemê şer û pêkdadan, sedemê aborî, sedemê siyasî û bîr û rayê cida, sedemên êt êt ayînî û zulm û zordarî, sedemê zanistî û komelatiyê hene, gelek sedemê hene. Lê wextî tu bê Bê welatekî welatê xwe cihê bihêlî, bê welatekî dî rewşa te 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 guhertin. Ev welatê tu tê de cî tu bêt yekem tişt tu gel wî welatî biguncî. Heke tu emrekî mezin, tu wextekî mezin jî da negunciyayî, zaroyê te di vî welatî de bêt biguncin, kar bikin, xizmetê bikin, bina tu wezîfetê dewletê de. Ev kara tiştek gelek baş e. Tu xirabiya wê ewa tu ji welatê xwe dûr bûyî. Tu nevê ji welatê xwe dûr bûyî. Sedemek hêla tu ji welatê xwe dûr bûyî. Lê wextê zaroyê te û penaberên zaroyên penaber û koçberan gihiştine demekî ku bikarin xizmeta welatê xwe, xizmeta kesên xwe, xizmeta miletê xwe bikin. Et pêşa rojê de ew tiştekî gelekî baş e. Niha hekenê tu niho bibînî zorbey kesên dewleta ya Iraqê û li Kurdistanê de zorbey ev kesên vê vî welatî birê bidibin penaber bûne koçber bûne li welatên Ewropî û hemû niho wezîr û berlemanî û ewê dîne Li wê der welatekî birêve dibin. Em ne dijî vê yekê ne, em ne dijî koçberiyê ne, em hemû koçberîn. Em gelek dê me tîşit ku îro koçberê me li ser sinûrê Belarûsya û Polenda ku rezîl û û riswa bûne û gelek jê birsa û têne mirîne. Em jî bangewaziya xwe digihîne van welata ku lez vê krîzê çareser kin. Erê diasporayên me şikir Ewropayê pir in. Komeleyên dia federasyonê yanî konfederasyonên me gelek in. Gerek hûn bibin yek yan bangewaziyek çêkin yan nameyek çêkin ser navê Yektiya Ewropayê ser navê nizam Neteweyên Yekgirtî dibê hûn jî gerek çalak bin kek Rast e ev krîza me daîmen herdem ev vê krîzê gerek em ana dîsa. Na dîsa beriya sê rojan, beriya sê rojan yanî bûyeke trajîk qewimî 24 mijdarê bû ez yanî 31 kes dema dixwastin bi keştiyek biçûk ya lastîk ji Fransayê bi kanala La Mancheê derbazî Brîtanyê bibin avê de xeniqîn. Bes laşê heft 27 kesan dîtine. Di nav de jinek ducanî bûye û sê zarok jê hebûn. Yanî tê gotin ku xweyê wê keştî 33 kes hildigirtibû û ji wan 31 kes canê xwe ji dest dan. Du koçberên din jî rizgar bûne nexweşxaneyê de ne. Yanî ji ber vê sedemê Brîtanya û Fransa da her du yanî her du yanî xemsarî gunekar dikin. Boris Johnson gotiye koçberê xwe paş de yan çimkî ew ji Fransayê derbas bûne. Îsal hejmara van koçberan divê yanî ku vê kanala Brîtanyayê re derbas bûne hemberî sala borî sê cara zêde bûye. Sê cara. Yanî Xwedê qebûl neke ev çi ecêb e. Yanî ji kerema xwe ji min re bêjin gelo ev zemanek çawa hatiye? Çima jiyana mirovan ev qas arzan bûye? Yanî dilovanî, dilremî di nav mirovan de nemaye. Her tişt yanî her tişt ku de diçe gelo? Bi sedan kes yanî ji bo lêgerîna jiyaneke bextewar koçberî welatekî din yanî berê xwe din welatekî din lê avên deriyan de diqeniqin gelo ev hemû hêja ye jiyana zarokekî yan ciwanekî yanî gotinên we çi ne kerem kin gelkî memê min re bêje tu çi dibêjî gelo hêja ye zarê xwe dibine wan xeteraya ha. Kekê Ferhat xêrhatina te dikim destê te Şame xweş. te bînim em jî. Gîroy naşê bînî. Birêm da da gîroy naşê birê minî. Ez gelek Murad selam. Xulamê miletê xwe û ça Mirazê ve te Ezîzê bike. minî saet xweş. Rastî jî xwişka bêla bo pirsa te eva zanî meselek çi hatiye bi destê xwe bi perê xwe here bikevî cehnimê. Çûne Yani ketine vê hatin dojeyê. nirxînim. Wala Rastî. belê niha niha welatekî cinet Kurdistan ez Kurdekî Rûsya Sovyeta berê û hela e hatime vî welatî da ez kêf dikim ewana direvin wir dî bûne. Yani bi rastî ez mane nadim. Çûyî Kurdistanê ewana jî hatine wan dera. E, niha tu zanî ça be ya min be em ê vana rok bikin. Em vana derbazî Ermenistanê kin, Rûsya kin, yê Rûsya bînin vir maaşê xwe bistînin, pasobiya xwe bistînin, birinc bistîne, şekir bistîne, hemû tişt bistîne, serda pera bistîne. Û pere tov ke, nizan be ça xerc ke, çavê wî jiyanekî xweştir ne. Karalevskî dixwazin bijîn. Xwedê nava wan perebere xaniyê xaniyê zêrkera hene. Dikanê wan zêra hene. Land xwez Land Cruiser û Rolls Royce wir in. Yanî ev jî hene. Na mesele vir mesele ke em dewletên Almanya, Belarusya û yê dinê gunekar dikin, werên em hinek jî xwe balte bikin. Hela bêjin gelî miletê hêja. Gelî miletê hêja, evî welatî hûn hîviya kê va dêlin, hûn qurbana wê ziyaretê bin, hûn Lalêşa Nûranî kê ra dêlin diçin. Hema wekî hûn qet dibêjin em êzdî ne. Êzdîtiya çi halê çi? Û bi rastî, bi rastî ez karim wiha bêjim, ser navê federasya me, bangawaziya hemû miletê Kurd, misilman, êzdî, mesîhî, Aqilê xwe topî serev kin. Êrîşekî mezin e siyasî û eskerî ser welatê me de tê. Hûn heger bo sêndivîçikî direvin Ewropa, ev kolederikî modern e. Berê wextê Spartakus bi zorê bi qamça xay dikirin. Vê carê nîna pişîkê e, pisê pîsê pîsê dikin, dibin te dikin kole. Yanî tu zîhniyeta xwe ve girêdayî wan î, tu hemû tiştê xwe gir. Azadiya te derew e. Ew belkî çend kapêk Perê wan pasobiyê wan tu bistînî. Ê wan pera hikûmeta herêma diste. Wê rojê em civatekê bûn li ber Lalêşa Nûranî. Bawerim gelek vira gu didin me jî. Min li wê derê got hinek hatine egalê ereba girêdane, hinek hatine simbêlê wan ha qalind û bi Land Cruiser Monica. De me dikujin em pirsîna miribin. Min got Xwedê hûn lê herin Kurdê Ezdiyê Ermenistanê wekî hene nano ziko dijîn. Lê bi namûs bi şeref dijîn. Min got Xwedê hûn ne bi namûs dijîn, ne bi şeref dijîn û hûn jî hûn jî dixwazin bêjin em xayî van ziyareta ne, xayî vê rizqî ne, xayî vê hebûnê ne. Yanî ez çi dixwazim bêjim gelê rêzdara em di nava lîstikeke navnetewî mezin de ne werên em miqatî derecê xwe bin. Ev ê nîro bêje hikûmeta Herêma Kurdistan Xwedê xwişka bêla. Kekê Nadir Dogatî zane, Kek Ferhat îzna Xwedê hûn ê jî bên vir. Hûn ê bivînin. Pasobiyê mehê dide wan, zarplatê wan nêzaşto, xwe rûniştine pere distînin, pere yanî hemû tiştê wan heye û xaliya wan. Ev ê ez mane tenê gunekarî himberî Şengaliya nakim, zehmetî kişandine, bêbawer bûne, psîkologîkî ne rehet in. Lê ev ê Şengalî nînin ewana. Lê hele bê Silêmanî, Silêmanî radibe îro binê siyasetek çetê ala me bin pê dikin. Weke şêst selev cimat, şêst selev gişt Soranî, Kurdê me Soranî Silêmanî. Belê a a kerem ke. Belê belê. Û yê hemberî Kurdistan 24 û Rûdaw TV derketin ew bin organîzasyonê wan yê palpiştiya wan dikin. Belê belê Şengaliya ez mane Kavita tir bikuştana xwe hev rev rojne ser çava çi destê wan diket Ez wira sekinî bûm anca xewna Çi digot çi ji van rojnamevanan dixwest? Bê fesal çêr dikirin xatirê Barzanî diketin Именно Soranya. Çêr dikirin terorîst, terorîst qîje qîje ana min sere derî wana. Dibê navê wan yeko yeko bê nivîsandinê kek mema ya Na na navê wan bê xuşka bêla navê wan ne yeke ne du de. Wê rojê ala ala Kurdistanê ala pîroz pê xûna şehîda bi dişewitînin. Yanî îro hinek jî rabûne mesela binêre em bi Ferhatê me çiqas serbilind in. Bi Kurdeke Êzdî ye Eslê xwe bîr nake û ji mala mala bega ye. Ji mala mêrxasa ye, mala maqûla ye. Ew rabiye çiye xizmetê dike, cehşek wir derketiye kevira davê me. Yanî firq a wê ye. Ji bo wê, ji bo wê ez wê baweriyê de me. Em niha halê hazir dewleta zêdetir, dewleta zêdetir. Ez dibêjim em hinekî her kes bangawaziya xwe em ser navê federasyona taybetî ez dîsa divê seheta Kurdê Sovêta berê xweş. Dîsa min re telefon dikin, Ferhat re telefon dikin. Cimeta koordînasyon memê em pere çar fer min got Ferhat re pere ne lazim e bişînin min re jî ne lazim e bişînin. Xasteka we heye alîkarî bikin hûn ê herin. Fermo kes rê we negirtiye. Rê vekirîne bira bin. Belê, rê vekiriye Ferhat wire wê rê pê giştî nîşan weke. Û ji bo wê dîsa saeta Kurdê Sovêtê xaş dîsa dubare nîşan kirin xayî xwedanê vê Kurdistanê ne. Û dîsa jî dubare em serbilind in bi we. Lê tiştekî dinê ye em ser em Kurdên Sovêtê me diyasporê rast em in em. Hûn teze peneber in, hûn çûne pey sêndivîça. Em hezara sala bi belê em bi zora şûr em revîne çûne. Serê kal û bavê me birîne. Em vedigirin û axîniya me Kurdistan e em ê kîngê vegerin. Evane îja vê Kurdistana bedew, rengîn. Wellahî ewa cihê ez rûniştime cihê we gişta bedewtir e. Xwarin xureka min ya we rindtir e. Ê çi min kêm e? Ê mirin merî her gav dimire. De werin em welatê xwe biparêzin. Werin em çong bidin erdê. Werin em yekîtiya xwe xurt kin. Werin em bibin yek. Em dîn daynin milekî. Em bêjin em miletek in, em kurê bavê hev in û em yek xetê de parastina welatê xwe. Paşê yê dixwaze here Êzdîtiyê bihebîne, misilmantiyê bihebîne û tu zanî pirsgirêka me sereke bêdewletbûn e. Dewleta Kurda gerekê hemen bê îlankirin. Belê, dewleta Kurda heyanî îlan nebe û miletê me tanzîm e û ez gelek spasiya xwe hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dikim. Hûn hela werin Kurdistan çiqa bedew û hazirî tê kirin. Warê leşkerî de, warê siyasî de, warê civakî de. Yanî îzna Xwedê Newrozê de hûn ê bên. Ez wê baweriyê de me, wê baweriyê de me. Wekî em karibin hevdu kontrol bikin. Esey, esey kek Ferhat jî bi we re û serkêşa we jî kek Dogat bike, ev Nadir bike. Ji ber ku gundê wan vir e, Dogat ye. Îja ez bo çi dibêjim? Hela bêla bêla xwişka min hela tu Nadir bipirse bê Nadir gundê mala bavê te çendî zengîn e. Erdê wê tenê gizê rû bêre. Gelmê wê gelmê wê. Nadir bi sedemek din ve çû tiştekî din bû. Êzdîn ne Bakurê Kurdistanê. Kes nemaye yani ev tiştek din bapîrên me jî saçûn. Hûn ku da diçin. Gel haqas nixsandin. Ev awa şidatê ava bê kincî qirêj neşûştî ku da diçin. Xwişka Bela bira cimata me gijî tengiyê merimê de ne cefakî bêîsaf divînin wele min tev gişka jî xeber da mana we çi ye hûn çima hatin derketin vê derê. Divê xebat tune yê divê min xwentiye xwendina min heye lê ez nikarim xwe re xebatê bibînim lê çi rast xwe re neytîne mesela lawkê me cimata me Rûsyayê kurmancê me min re têlê dan ku wekî dixwazin bêne Rûsyayê em hazir in weke 500 merî 600 merî em ê hildin Bira momenta em bêjin kaxaza dewletê îzin jî da got pirs tune kî cimata we qayil e derbas ke bive cimata xwe çiqasî karin bibine Rûsyayê. Wekî Rûsyayê bibin Erê erê. Ewana naxwazin ne Belarus ne Rusya ne Polonya dixwazin Almanya. Tenê Almanya çimkî Almanyayê pasobiya didin ew çi ye jê re çi kurmancî ça bêjin. Xizmamê wan wê derê ne erê. Erê bê pere dine wana nanê wan bê pere din wî hesabê wan ekî xwe re herin tiştekî nekin bijîn ha mesele. Ça bê bere dayne dûrî xeberdana camê re. Gelek cihal mesela sayê pirsê dime wana. Na tiştek din jî heye tiştek din jî heye yanî yanî ciyê mixabiniyê ku tu welat naxwaze rêz li mafên penaber û yanî li gor yasayên navdewletî bigire. Li vir binpêkirina maf û rûmeta penaberan yanî destgere destgere holê. Ser qanûna navneteweyî yanî ya penaberan deklarasya gerdûnî ya mafê mirovan de nivîsiye mafê her kesê heye ku ji ber yanî ji ber ku zehmetiyan cewsandina welatên din penaberî bigere. Îro xuya ye ku ye ku van qanûna hemû welat ji bîr kirine yanî ketina kîna rikna hev Polonya Rûsya ortê de miletê me yanî civata me tê de dipelçiqe ya ya dilê jî ev e. Yanî li gor serokê Rûsyê Putin Evî gotibû ev krîz jî ji aliyê welatên Rojava, Ewropayê û Amerîkayê hatiye çêkirin nû ne dibê ne ji aliyê Belarûsê yanî ji ber ku sala 2003 ber yani şerê Iraqê diçêkirin lema niha hejmareke zêde Kurdên Iraqê li ser sînor in disa digot û 20 salan Ew jî rast dibêje. Îro mesela tê cima take Belarûsê bimîne. Ekî mesela zor wan bikirana Lê çima wî ra ew otêla de dimînin, bê milet digerin, kes zorê nade ana. Evî zanî kîjan ez behsa kê dikim, behsa ya rastî jî koçberên feqîr. Yanî dibêjin 20 sala yên Afxanî jî hebû, 20 salan dibê Afxanistanê bo Amerîka çi kir? Afxanistan îro xelayê ye, birçîbûn e, şer e, metirsî ye. Yanî lewma dibê niha hejmareke zêde ya Afxaniyan li wê derê ne. Serokê Rûsya Vladimir Putin hemû Gunekarî ku dijî Rûsyayê Belarûsê dike got dereve û ti kampanyeke dibê Rûsî wî deverê de yanî wan nav wan qaçaxçiya dibê tune ye. Û ev gotinên yanî Putin zanî kengî ev got kengî Joe Biden gotibû ku ez gelek dilgiran im yanî ev cê xemgînî ye bira yanî bira Rûsya Lukashenko re yanî bişêvirî de wekî wisa nabe mala we awa be warê pirsgirêk çareser bikin wan mirovan berdin bira derbas bin herin êdî paşê çi dixwazin bikin yanî dîkta Lukashenko dîktator e û yanî bixabin Ev jî xirabiya wî ya anne vira problem wî re çêkirine nan nan dike av dike ev git pere nev gi bütçe cemata wî êciz dive cemata Belarûsyayê ne qaylekî aqa hatine vira tije bûne em bêjin Ew serêşantina wî ye jî çi rast. Pisyarek li hêra Dilla Xan eke hûn mecalê çekê bidene me pisyarek li hêra min gota jî yanî erê çawa ev kes ne nêzîka 10-15 hezar kes di sê çar meha de kê vîze danê ji Iraqê û Sûriya û Kurdistanê Belarusya bêz vîze wê rejîm. Ew vîze ew vîze kê danê hatine Belarusya. Belarusê. Ya va Yektiya Ewropayê ji Belarus xwestibû vîze bide hildanê ez tê Ser sî rojê ser sî rojê cemata Iraqê kare bê Belarusê sî rojî vira bê minet bê. Erê em jî dikarin yê Gurcistanê yê Kê bixwaze sî roj kare bê wira bimîne. Belarus sî roj derbas be deport dikin. Do weka sî çend lawê Kurda deport kirine. Ji Belarusê. Lukashenka zorê aniye çima deport dike? Erê rast e kek Nadir. Ev jî heye. Logîk e. Yanî zanî çi kek Nadir? Yektiya Ewropayê yanî Lukashenka ber çavê wan reş e. Par dixwastin Lukashenka bavêjin nikaribûn. Rast e. Yanî sanktsiya ser Lukashenka disepîne yanî ev jî dixwaze yanî dixwaze koçberan kiriye dibê çekê destê xwe. Yanî. Alîkê ve Lukashenko jî ne neheq e. Destê xwe dade tiştek wana yanî wana biriye cê germ nerm yanî çi kar dikare alîkarî dide van koçberan xwe xwe jî Bêlorûsê ne ewqasî zengîn e û dewlemend e. Yanî ez çi dixwazim bêjim zanîn. Bes pirênîna min dizanî ewî Lukashenko dikarî çareseriyeke dî bike ne 4-5 hezarî bînte ser sinûra û xelkê daristana da û rezîl kin û bihêlin û pal vedin bo sinûrê dewletê dî. Ewî dikarî berî ve karê bike tiştekî dî bike dil gel dewletê Ewropî û bêt gel Elmanya gel dewletê Ewropî an tiştekî wesa bike ku bihêlit ev penaber nebêne qebûl Îdî bawer nakim îdî îdî balafir nayên xelqê nayêne niha dibin. Yanî ev gor min lîstikeke jeopolîtîk e di navbera van van welatan de û tirsa min e yanî ev krîza koçberan yanî nebe sedema destpêka şerekî herêmî yanî tirsa min gelek heye û tiştek dixwazim bêjim hêjka cenabê we jî got ez beriya çend rojan taksiyekî siyar bûm gelê rêzdaran yanî navbera min û ajokarê taksî sohbetek çêbû ev jî gazdê xwe dikir bal me bal me bajarê me de jî hingî mîtîng hebû yanî ewî gote min dibê qala jiyana xwe kir got çend sala ez Almanyê mame çar salan tevî malbeta xwe jiyaye û her her meh dibê 182 euro pere didane me û mafê xebatê dibê nedidane me. Demek dirêj dibê fikirî fikirî paşê min got esa nabe dirêj nabe. Hilda û malbeta xwe vegeriyan Kurdistanê û got şikir ez dixebitim neferê xwe xwey dikim mala xwe da me bila em nanê tisî bixwin lê dibê bila dilê me rehet be ne hevceyê dibê çavê me destê xelqê be. Min got Nizam kî diçe paş da venager na dibe min bi çavê xwe dît besî min e. Yani yê mîna wî wî camêrî gelek bi dîtine. Yani ez dixwazim bêjim xwişk birê delal ezîzê me dengê defê dûr ve xweş e. Yani ez ez dixwazim bêjim lê ditirsim ku hinek ji we gotinê min begem nekin. Berî ku hûn gavek va davêjin ez ne yani Koçberên rastî feqîr ku hene na yê din dibêjin kî becala we neye derfeta daye normal jiyaneke normal bijîn. Yanî tiştekî kengî gavekî davêjin sed car bipîvin paşê carekî bibirin. Rast, rast. Wekî daviyê poşman nebin. Bila Xwedê riya hemiya rast bike. Yanî bapîrên min kekî Memî jî got beriya sed 120 salan Ji ber fermana Tirkiyeyê Osmaniya cê xwe rabûn, ji wîlayeta Qersê Vanê derketin hatin derbazî Pişkafkasê bû ku vê demê desthilatdariya Rûsyayê de bû. Ewan mecbûr bûn ji komkujiyê reviyan. Dîsa jî bi hizreta welatê xwe dijiyan. Digotin pêşiyên me digotin em ê dîsa vegerin. Lê Mixabin ber siyaseta Tirkiye vêran venegeriyan nikaribûn vegerin û gelek ji bapîrên me kalkê me pîrkê me xwe yanî hezreta welatê xwe ketin bin ax û sar. Mala we ava be. Xwedê dewletek welatê we heye rast e nîv seb xwe ye lê şikir hevrêr dibê Dubayê di diya de. Xwişka bela wekî îzna we hebe. Xerîbiyê çiqas jî xweş bijî. Tu giliya bêjim. Deqekê ez bêjim yanî li welatê xerîbî çiqas xweş bijî û ji welatê te ezîztir û şîrintir tiştek tune. Û çi dibêjin? Kerem bike te gotinê xwe bêje. Me çi dixwast bigota? Mesela Kurdê me vira gelek in. Hene Kurdê Soranî, em bêjin Kurdê ji Êrbîlê hene. Weka 200 300 merivî min dîtine yê Êzdiyê me ne. Êzdîk naxwaze paş de here. Gazî çi jî bikî êzdî paş de naxwazin herin. Divê mevra bikujin. Êzdî ku diherin? Îm yê çi bi tîret? Erê, ewana divên emûra jî mirî bûn. Emûra Kurdistanê mirî bûn. Ez ez bona êzdî bona êzdî me nabêjim birêfa. Ez bona van dixwazim bêjim mesela gotê em jî ûra Kurdistanê jî xebat bê kirinê wekî ev cimata nereve eva pey yîgîlê re heft heşt sal derbas biye Dîsa li çadira de dimînin. Malek heta nega nehatiye çêkirin yek ew cimat here têke malê xwe. Lê vê yekê kes xeber nade. Ça bêjî Kurdistanê hemû tişt baş e, cimat direve. Helbe problem hene direvin. Ne tu xwe ne sahêse. Min bi bernameyekê berê vê bernameyekê xwe min behsa vê yekê kir dereqa rêkeftina Şengalê nehatiye cîbicîkirin. Şengal nehatiye avakirin. Heft sal e bin konan de dijîn. Heft sal e. Yani zarok Çadira da dimînin ev çi ye ya? Piştî karesetê bûye heft Sebaret sebaret vê xalê min divê ez bo ev çekê ron kem hevalan ev krîza Şingalê niha yani ev zêdetir salekê ye rêkeftinek hate dirustkirin di nêbera. Hikûmeta Iraqê û Hikûmeta Kurdistanê de û ev rêkeftina bin çavdêriya navdewletî û Amerîka jî dabû. Belê ew hêzên mêlîşiyatên niha Şingalê de dest neda ku ev rêkeftina cêbecê bit. Dest neda polîsê Iraqê û û pêşmerge û ew bên vê arîşê çareser kin. Nikarin derxin van hêzên leşkerî. Şingalê di destê polîsa wan kin û xelkê Şingalê bi zibirte ser xaka xwe ve û gelek hewl hatine dan ku em vî karî bikin û heta bo van dimahiyê bo hilbijartinê Iraqê hatine kirin ku ew nûnerê Êzidî êd ku biçin xwe hilbijêrin li Şingalê rê neda wan biçin gengeşa ya hilbijartinê bikin. Yani Şingal we ketiye destê mafya da, tibê tu ji destê mafya û mêlîşiyatê şîa û û Îranê derkevin heta bikarin Kek Nadir zanam, zanam, rast e. Becar ev ev ya dijî ya tu dibêjî rast e be heft sala zêdetir çiye be heft sala xelkê me çadira da. Ev xelke tu çî bêjî heq e. Ev xelke yan bêt bo ra biçne ser xakê xwe û welatê xwe Şingalê yan bêt bo ra deverê me yê welatî û û aliyê Zaxo û heta Şêxan bo ra xanî bêne çêkirin. Yek ji herduka yan xanî bo ra bêne çêkirin û Eger Şengalê çê nabe xanî bira çi kî din çêkin? Neşne Bira Erbilê çêkin, Hewlêrê bira çêkin. Derdorê bajêr çêkin. Çareser bin. û ev arêşe jî yanî hikûmeta Kurdistanê bi tenê nikare bike. Divê gel Iraqê û Kekê Nadir ez naxwe ya me bêjim ez bajarê ez Komara Kurdistanê dijîm. Kengî şerê Rûsyayê û Gurcistanê çêbû 2008 a. Gundê ser sînorê Tsxînewê Osêta Başûr û Gurcistanê vala bûn. Gelek mirov ji wê derê koçber bûn. Hema wê salê hikûmeta Gurcistanê nêzîkî bajarê Tilbîsê cîkî mezin a mal dabû meydanek mezin wê derê weke çend hezar mal awa kirin. Keyfe çend hezar mal heta roja îro penaber tê de dijîn. Yanî eger Şengal çênabe eger û nikarin wan hêzan ji wê derê derxin malekî yanî starek cîkî bidin wan hêsîran. Lê çi ev heft sala çadira de dimînin ev ne heqê xwe de lê ev ku de Kekê Ferhat. Dijîn çi rewşê. Na ez gotinê min kê Fexrat nebûna Êzdîn Şengalê bû, nebûna Afxaniyan bû. Ji bona wan koçberin ku ji jiyaneke xweş, baş dihîlin, direvin nizam diçin kî derê zarokê xwe dikin metrê. Ez bona wan dibêjim. Lê gev dilê min dişewite bona koçberên Şengalê, bona bawer bike yê Afxaniya yên Rojavayê rewşa wan gelek xirab e. Yanê me eger îzna we hebe bi rastî Herêma Kurdistanê de rewşa îro ya rû dide rû dide taybetî behsa Şengaliya tê kirinê ew perê hate destê wan alîkarî hate destê wan û hinek perê wan jî hebû zû dava xaraxanê gelek Şengaliyê me heye xwedê siheta wan ez çavê wan maç dikim Dengê me diçe wan. Xanî li Şarya, li Xankê, hemû deverê din li Hewlêrê û va Hewlêrê cînarê me hene, Şengalî ne, xanî hildane, ji Başiq û Bazane xanî hildane bo xwe û cîwar bûne ser vê esasî jiyana xwe. Yê dinê bin çadira dane çavê wan lê ye wê kîngê Şengal vebe Şengal jî venabe. Min mesela Şengalê got yanî Heyanî dewletên dagirker siyaseta polîtîka panturkîzm û panîslamîzmê ya çêkirina hîlala hîva Osmanî ya îslamî dixwazin çêkin, heyanî ew proyekt meydanê de heye, zû zû hûn bawer bikin şîhan nahêlin wekî derbas bin. Îja bi destê kê dike? Ew çekdarên xwedêgiravî dibêjin em Kurdistanê azad dikin ser PKK va, Heşdil Şabî ser Îranê va. Di siyaseta Îranê her du hêz jî girêdayî bin bandora vê siyasetê dimeşin û her carekê Tirk Tirk diçe bombardûman dike, Tirkan re dibêjî tu çima bombardû dike? Divê PKK were loma bombardûman dikim, hûn terorîsta xay dikin. Yanî cewan ew ew dikin. Ê qurban wekî tu zanî virat bi birê te de birê te tê kuştinê xwe bide milekî. Gonê xwe kamuflaj bike. Na, aşkere ez ê ala xwe rakim û tiliyê xwe bilind kim û nizam slogana bavêjim. Yanî ev pirsa pirsgirêka aha jî ye, ev e tabî siyaseta dijmin e tê meşandin. Milekî dinê de jî milekî de jî ev kurdê me jî xwelî ser in. Yanî ev jî heye. Yanî ez dîsa dibêjim hemû tiştî didê wellahî ev derfetên vê derê didin wana bidana Kurdên Ermenistanê Êzdî Ermenistanê wê Êzdî Ermenistanê paşînan hildana ser stêxa dîlîlî bikirana. Yanî evana evana bi rastî nanoziqo dijî niyê me Ermenistanê. Evana milyarderê Ermenistanê ne. Wellahî bawer bikin hûn hûnê bên çavê xwe bibînin. Halê hazir mesele psikolojî heye. Şengalî hewceyê rehabilitasyonê ne. Şengalî hewceyê alîkariyê ne. Şengalî hewceyê pêdiviyê ew ê binê Xwedê saeta kek Ferhat re. Min jî vir cimetê re got. Min got min got me xeber daye heyanî hezar mirov em karin bibin derbas kin. Rûsya. Ne lagêra, wê bibin apşîjîtiya, wê bibin cîwarkin xane. Na, em dixwazin Avropa, Avropa wê Almanyayê dixwazin, Almanya. Almanya, gir Germanyayê dixwazin. Almanyayê. Bi wê herin sêndivîça bidin wan, qirças kukuruz bidin wan û nizam çi bidin wan û û malya va. Ya e û me me serê û evana ji zara zaf tîrin çavê wan wê pasokê zêde îja îja bi halê xwe ve diçin dikevin yanî eva mil tragêce ji bona wê gerekê em bê bername bona cê xwe bigire ez wê baweriyê de me dengê me tişte gişta yanî em hîvî dikin em rica dikin û min wê rojê ber ziyareta Lalê Şenûranî jî got Min nava cemata wê derê bava mala mîr û bava şêx û em nava şîna mala mîrî de û rahmetiyê nivîskarê me Pîr ev ê Pîr Xidir. Belê Pîr Xidir min şîna wî da bi rewşekî berfireh ev anî ziman. Hema hûn zanîn çi? Gur ra divê gur û pezê min nexwe, divê gotinê te hene, divê na. Divê Pez qulibî wî alî çiyê. Eva tu wan re çi bêje çi nevêje serê wan de cî kirine, çîv kirinê li Ewropa hingiv tev ew ê kure. Hûn nizanin wekî diçin Ewropa dikevin cehenimê. Ez dîsa dibêjim wellahî Gêrmanyayê min qulix kiriye. Du sal nîva ez Gêrmanyayê. Ez zanim halê sîstema Gêrmanyayê Almanya li çi sîstemê çi dîsîplînê û nasyonalîzma wê derê çiqasî berz e. Rast e nîşan dike mirovayî. Rast e nîşan dike. Gib ev sîstema ew îro dikevinê dikeve bin ber dubare dikim dikeve bin berjewendiya va demografiya Kurdistanê ye û bi vî avayî bi vî avayî ewana dixwazin Kurda ji welatê wan dûr bixin û êrîşekî biçûk va hemû zeft bikin, bikin Turkistan û Erebistan û Kurd xelas kirin çûn. Û gelek hêzên Kurd bi navê Kurdî da vî ewî dikin bin lozungê biratiya gelan, konfederalîzm û kanton û tampona û xelqê serê mejî çeliqandine piştgiriya vê projeyê dikin. Ev proje ev proje projekî çewt e, ev proje projekî xelet e. Werê gelî miletê delal em hev re bibin yek. Ez vê derê hewlê me lazim e werin em meydanê de em ê a to bin ser kuça divê van pirsa şirovê xwe deynin. Û hûn bawer bikin ez dubare qir ez merîkê hikûmeta Herêma Kurdistanê nînim. Ez hemwelatiyê Rûsya me, serokê Komala Dostaniya Kurd û Rûs im, berpir yek ji berpirsê Federasyona Komalên Kurda û pêşmergekî xabexş im bi ritba generalî. Rastî jî wisa ne, mêrxasekî li Yanî ez vî welatî de hazir im xizmeta gişta bikim, yê bên em rûnîn projeyeke bi hev re ya projeya Serok Barzanî bi pêkva jiyanê daniye pêşiya me em vêya rast pêk bînin. Ne bi derew. Em vêya rast bi rê bixin. Yanî ji bo wê ez wê baweriyê de me, wê baweriyê de me kekê Nadir Doxatê jî birakê ezîz e û pêşmergekî qeremanî kevn e û her wiha çalakvanekî li dervî welat xurt e û zane û rastiyê vî welatî ev in. Yan hûn ê xwe çêkin yan ê hûn ê tune bin. Riya sisiya nemaye. Rast e, rast e. Riya sisiya tune. Yan em ê xwe çêkin, yan em ê bibin dewlet, yan jî em ê tune bin rûbarê dinyê de. Wî çaxî çi tê manê? Ew siyaseta dijmin îro ser serê me dimeşîne, taybetî rû dide li Rojavayê Kurdistan, taybetî rû dide li Başûrê Kurdistan. Evî avayî vî avayî heger em rû ew nekin em ê bikevin xeteriyê ne ne bikevin xeteriyê em ê bikevin rêka tunebûnê. Esta jî projên projên asîmîlasyonê gelekî bedew pêk tên. Hûn bîr nekin wekî li Bakurê Kurdistan 4000 gund hatiye şewitandin û li Bakurê Kurdistan gelek Kurdê me îda navêjin em Kurd in. Divê dê bavê min Kurd bûn ez Tirk im û gelek zimanê xwe jî bîr bikirine. Em Rûsya jî xeteriyê dane ne ku em jî pirrî pak in. Em jî ketine di nava asîmîlasyonê de. Zûtirekî xêncî zirastwîtiyê li Almanya hay û nizam Guten Tag û Good Morning em ê tiştekî nemin. Em ê zimanê kurmancî bedew jî nakin. Ji bo xatirê navê xûna wan şehîda, ji bo xatirê hêsrê çavê wan dayika, bo xatirê Ay zarê wan zaroka wan xwişk û dayikên yê li bazara de bi sed dusid dolarî hatin firotin werên vî tiştî nekin em hev re bi qewat bin bibin yek em ê welatê xwe welatekî zêrîn e xayî hebûn e em ê dewleteke bi hêz çêkin em ê bi hev re ne hewceyî dewleta bin hewceyî me dibin ista jî binêrin li Kurdistanê kê dixebitin Fîlîpînî dixebitin. Hîndûs dixebitin, Gurcî dixebitin, Ermenî dixebitin, Belarûs, Rûs dixebitin. Eva gişta wan re xebat heye hema wext xwelîserê re tine. Tiralê bax dayne, pasobya distînin devê xwe vekirine bin ewê de dara xurmê de divê xurme bikeve devê min. Îde çi bidin te? Rast e kekê Dadir. Bi sedan Kurd çûne Hewlêrê dixebitin. Rast e. Ana Kurdê me Gurcistanê çend malbat hatine dixebitin kek Nadir. Belê eve ne ji Pakistanê, ji Afganistanê, ji hemû dewleta dewletê Erebî gelek wê tên niha tên karmendin li Hewlêrê dixebitin. Ev krîza krîza koçberiya ji Başûrê Kurdistanê me gotewe. Me nevêt hemû tiştî bîne ser ziman planekî darêştiye planekî darêştiye Îran û Tirkiye û dardestê wan ne kêm ne zêde eve wesane tinê tinê me krîzeke ya ya mezin başûrê Kurdistanê de hey ew jî krîza ya penaberêt me êt Şingalê ne ev Ev xala divê bête çareserkirin wextê rêkeftina Hewlêr û Bexda nête cêbecêkirin, divê şûna van çadiran xanî bo vî xelkî bêne avakirin her zexweta şêxan. Mixabin, mixabin dewleteke hikûmeta Bexdayê jî çênebûye. Rêya vî kanalê re jî em dengê xwe digihîne hikûmeta Kurdistanê ku vî karî bike. Ji bo rê ji bo rê li dijminan bigire û xelkê me bes rezîl be û bes koçber be. Şûna çadira xaniya jê re çêke dê çareser bikin. Piştî hingî jî welatê Şingal her welatê me ye. Wextê rojekê bi te tenahî xweşî û seqamgîrî lê çêbibe ew ew xelke dikarin hindek ji wan bigerine be jî ser welatê xwe. Gelek jê yek famîliyet bi te sê çar famîliyet dikarin bigerine ser welatê xwe be. Ez berî em hûn dimayî bînin ez taban helbet bi navê federasyona me em sopasiya we hemû dikin. Gelek spas. Taybetî ya kekê Memo û konfederasyona wan jî. Em pêk re dengê xwe digehînîne rêxistinên nêvnetewiyê di koçbera û komîsyona bilind ya penabera ku ev krîza mezin ya niha ya koçbera li ser sinorê Belarûsya û Polenda bête çareserkirin gel Yeketiya Ewropa û gel Rûsya û Belarûsya û zûtir ev xelke bes hinde rezîl û perîşan bit û û zar û û keç û jinê wan bên ji birsa û tirsa û û serma da bêne jiyana xwe ji dest din. Em hêvîdarî ew zû bêt û ev mesele jî ji destê me derketiye ku wek federasyon û êdî tu bikarî tiştekî bikey ev ketiye destê Yeketiya Ewropa û rêxistinê mezin ê cîhanî ê koçberan de hêvîdarîn ev tişta zû bête çareserkirin û dilê me wan re Ez jî ser vê bawerê. Spas. Rastî jî ez jî yanî heyne se heyne se. Me xwest vê bernamaya xwe îro de yanî evan. Derbarê van pirsgirêkan xeber din yanî hinek kes dizanin hinek haş pê tune ne. Yanî ji ber van pirsgirêka di navbera Belarûs û Polonyayê de yanî koçberê me dibin qurbaniyê van dijminatiya van her du welatan. Heta ku hev ev welat hev di re ziman bibînin bên ser hevekê yanî wê gelek dem derbas be. Wê şevan êşa me ye êşa wan koçberên me. Acizbûna wan acizbûna me ye. Yanî xwişk birê me ne. Dibê Xwedê bike rê dirb ver be koçberên me ji vê rewşê xilas bin û gotineke Rûsî heye dîsa dixwazim bêjim ya Rûs heye. Li ku derê em nebin dibê her dere baş e. Cê nas nêz vî cê qereşokekê bebê. Mirov her gav difikirin ku yê din cîkî din çêtir dijîn û bi rastî bawer dikin ku eger ez li wê derê bûma wê hingî rewşa min çêtir bûya. Me dît em gihîştin wê encamê ku çêtir em malê xwe de bimînin, canê xwe, zarokê xwe nexin xeterê. Bila nanê tisî be bi xwişk birayê delal, bila dil rehet be. Bawer bikin min çawa berê jî got dengê defê dûr ve xweş e. Çawa dibê pê gotineke pêşiyê me heye dibê bila dilê mirov rehet be, bila dibê Belgî ber serê mirov kevir be, doşek jî bira doşeka mirov jî bira erd be. Yanî di vê gotina pêşiyan mezinên me xwestine çi bêjin. Eger mecal heye hûn bimînin welatê xwe, ji welatê xwe şa bin, yanî gênofonda qera gênofonda me tînin, cemaet bela dibe. Kekê Memê jî got, ne baş e kengî ciwanên me, xort û keçên me derdikevin diçin yanî bona demografî jî gelek xirab e. Xwedê bike bira aşîtî be, aramî be wekî hûn jî malê xwe de bimînin. Yanî ev bûyerên bê vîjdanî dîsa gelek dilê min êşe ku siyasetmedar û berpirsyarên wan dewletan yanî bêçaretiya mirovan ji bona berjîvandiyê xwe kar tînin. Ev heye û hêvî ne ku wê garantî siyasî bistînin. Yanî sed bixwe bin, sed bixwe bin ku ev reş çêbû we jî yanî dergê xêrê bira miletê me vebe, cemaeta me vebe, bira hinek vegerin malê xwe, hinek bira kê jî rastî jî hewce dike bira derbazî Almanyê bibe, bira Xwedê rehm dike dilê wan. Eger gotinên wan wan ne kerem bikin em ê digihîştine dawiyê, ez jî temaşevanê me jî westa dike kê Memê Eger gotinê te hene kerem bike em êdî xatirê xwe ji hev dixwazin. Yekî nan. Belê xwişka Bêla em jî spasiya xwe we dikin. Bi rastî di we bangawazikî gelek bedew kir û ez hîvîdar im wekî miletê me dengê me dibê û wê baweriyê de me hinek fehmkirin çêbe û çaresî wê bê kirinê û dubara ez ê xelaziyê dîsa bêjim Heddê kesekî nîne hemberî serokatiya me, hemberî welatê me, hemberî miletê me bêhirmetiyê bike. Ev bêhirmetî hemberî Kurd û Kurdistan e, hemberî Êzdîxan e. Em vê şermezar dikin, em wê wareyê de ne. Yanî eva hema kûçikê ewtiya û xilasbût nîne. Sivê wê zarê wî miletî rabin nava kûçe de goyê wan jê kin. Yanî ewana bira haş xwe hebin, em wana bi mervatê Divên rûnên cê xwe da. Karê we gilya neketiye. Ber televîzyonê xelqê çêra xwe nekin. Duyem spas bo te ji bo kekê Nadir Doxatê û miletê me silav û rêz bimînin xaşiyê de. Ser razî me kekê Nadir ev naka pişte kekê Nadir ji Zor spas zor spas Bêlexan bo te û bernameyê te û harîkarê te li stûdyoyê û her wisa spas bo birayê birêz kak Memo û kak Hejar û kak Ferhad jî her wisa amade bûn. Silav û rêz bo heyna destê we xweş bo amadekirina van bername hêvîdar im hûn berdewam bin û her dîsa careke dî em piştgiriya xwe û dilsoziya xwe bi wan penabera hema diyar dikeyn hîvî dikeyn. Bi zûtir wext yan bigehne ser xaka xwe welatê xwe yan jî bigehne cihê mereme bivên bigehnê li Ewropa bêt li Elmanya li kê dirkê bit hîvîdarîn bi zûtir wext ev krîza bête çareserkirin. Amîn amîn amîn. Ez gelek spasiya we dikim. Mala we ava hêzdar hêja kekê Memê, kek Nadir, kekê Hejar jî digel me bû. Birêz Fexrat bira Xwedê saeta we re be fêviya gelek salên bextewar û jiyaneke xweş serkeftinê mezin we Hêjayê re dixwazim ez çalakiyê we pir pir kêfxweş im û bawer dikim her yekî we li gor derfet û xebata xwe cihê xwe de dê alîkariya çareserkirina wê pirsgirêkê bike çiqas xebata me digihîje. Em hêvî dikin ku pirsgirêkên koçberan li ser sînorê Belarûs û Polonyayê zûtirîn dem çareser be. Em hêvî dikin li ber koçberan dergê xêrê vebe û ev dê bibe xwedî mafê jiyaneke azad, jiyaneke bextewar. Mala we ava, saeta we xweş. Dikar jiyana we de ez cenabê we re serkeftinê mezin dixwazim. Gelek spas. Spas xweş. Temaşevanê ezîz vîdyoya şena me jî royê temam bû amadekar rêvebira bernama Bêlas Turkiye derênerê veşanê Maruf Aslan û ve hetanî veşaneke din mêwanê din bimînin nava xêr xweşiyê de. Spas ji we re. Spas xweş.